Hunermendê Kurd yê dengxweş, xwediyê strana Agir Ketiyê Dilê Min, Beyto Can, îro serê sibê li Swêdê li bajarê Stockholmê li nexweşxaneya Ersta di 68 saliya xwe de koça dawî kir. Dostê min bû, mirovekî durist bû, diltenik bû, xemgîn bû. Di jiyana xwe de zêde xweşî nedîtibû. Mafê wî jî gelek caran hatibû xwarin. Gelekan stranên wî gotibûn, bi navê xwe belav kiribûn. Berî 13 salan roja 28ê 26ê meha heştan 2010an min fotoyek dît bi rastî hate bîra min. Ez li Stockholmê çûbûme mala wî, bûbûme mîvanê wî, min hevpeyvîneke dûr û dirêj jî pê re çêkiribû. Gotibû ew bê xwedî ye ji min re got. Ew bê xwedî ye. Kesek tune ye mafê wî biparêze. Bila rehma Xwedê lê be, serê malbata wî û gelê Kurd sax be. Zerdeşt, tu dikarî vê vî dîmenî nîşan bidî. Ev dîmena yê 2010 in temaşevanên hêja hûn dibînin. 26ê meha heştan 2010an li Stockholmê. Belê ev rehma Xwedê lê be bi rastî gelekî xemgîn bûm weke her Kurdekî. Raportek me amade kiriye temaşe bikin. Her tişt vire dinya fanî Te çi bivî te çi anî Her tişt vire dinya fanî Te çi bivî te çi anî. Xwediyê vê strana navdar hunermendê Kurd ê navdar Beytucan ku demeke dirêj bi nexweşiya penceşêrê ketibû, sibeha dazdehê Îlonê li Swêdê koça dawî kir. Şêwazeke wî ya taybet ya strangotinê hebû ku mijarên wî hesreta welat û netewperwerî bûn. Diyarbekir mala min Têda dibî gula min. Beytucan sala 1991ê çûbû Swêdê û piştî 23 salan cara yekem Sala 2014an çûbû Amedê û konser dabû. Qêrîn ketiye canê min Vayane derdo ku tu jî cane. Sala 2021ê bûbû mêvanê bernameya Diasporayê ya Rûdawê û behsa wê yekê kiribû ku dixwaze berî mirinê careke din here Kurdistanê. Kurdistan hez kirine alî tişt kirine. Ez yekemîn gava çûbûm ne derê ez 2010 herhalde mêvan bûm. Çûy Başûr ne 2010. Gava min Kurdistanê ya min ez lez lez ketim ez lezîm lezîm. Hincî xeş heya heya me ez dibe tişkî dinê. Me ecêb dibe nizam me hem ne nizam tişkî wisa mêriyên da işte. Pir eşkî ecêb e. İnşallah de inşallah hayır. Beytullah Gunerî ku wek Beytucan dihat naskirin sala 1955an li navçeya Farqînê ser bi parêzgeha Amedê ya Bakurê Kurdistanê ji dayik bû. Dazdehê Îlona 2023an di 68 saliya xwe de li Swêdê koça dawî kir. Çar albûmên Beytucan ên bi navên Yan Mirin Yan Diyarbekir, Te nadin min, 21ê Adarê, ê tûna dilê min hene. Her çiqas wî ji vê dinyayê koç kir jî lê dê deng û awaza wî her bimîne. Ketiye dilê min xew nakeve çavê min. Serokê Herêma Kurdistanê Nêçîrvan Barzanî li ser koça dawî ya hunermendê Kurd Beyto Can peyameke sersaxiyê belav kir. Serok Nêçîrvan di peyama xwe de dibêje, Koça dawî ya hunermendê navdarê Kurd Beyto Can em xembar kirin. Em sersaxiyê ji malbat û kes û kar û hevalên wî re dixwazin û hevparên xema wan in. Dibêje hunermend Beytocan bi stran û awaz û hunera xwe ya bilind cihekî hêja û asteke bilind di muzîk û strana kurdî de girt. Serokê Herêma Kurdistanê Nêçîrvan Barzanî di dawiya peyama xwe ya sersaxiyê de dibêje, Bîranîna hunermend Beytocan wê her tim zindî bimîne. Kesê ku heta deqeya dawiyê li gel hunermend Beytocan bû, ew dibire nexweşxaneyê û dianî. Agahiyên di derbarê nexweşiya Beytocan de her kesî ji wî digirt. Hunermend Armanc e ji Stockholmê li gel min e. Hunermend Armanc hazir e. Armanc bi xêr hatî. Her bijî Serê te, serê malbata Beytocan û serê me hemûyan sax be bi rastî. Dizanim tu gelekî pê re êşayî Armanc. Ez agadar im, min dît. Tu her li gel wî bûyî bi rastî. Kengî wefat kir û û wê çi bibe? Yanî wê hûn ê li kur veşêrin? Hûn ê Beytocan li wir veşêrin, bibin cihê wî Diyarbekirê, Amedê? Belê. Rastî keko yanî birîna me gelekî kûr e. Yanî kekê Beyto derdekî birînekî kûr dilê me çêkir. Nizanim ez zêde xwe wilo Hîsdar dibînim belkî jî wek we gote ne deh salê dawî ez gelekî pê re bûm. Ji loma jî ji birakî min nêzîktir bû ji min re. Bi êşa wî re ez pê re bûm, bi kêfa wî re, bi şahiya wî re, bi her awayî re ez pê re bûm. Me dixwest em piştgirî bidin, em çi bikarîbin. Şevê din saet derdora 12 şevê yê Swêdê, Stockholmê yanî 11 mehê şina me bar kir. Ne deh roj bû zaten wê nexweşxanê bû ji ber ku van rojê dawî wê çêwî ew rêwî gelekî werimî bû me fêm kir ku êdî gelekî ber cidîbûnê bidiçe. Û Tenê vê dixwazim bêjim hetanî demekê berê jî xwesteka Beyto elbetekî çûna Kurdistanê bû ku çûba Amedê bû. Lê van demê dawî dilê wî jî şikestî çû. Beyto her banga wî ji bo yekîtiya Kurda bû, her banga wî ji bo Kurd û Kurdistanê bû, her banga wî ji bo sazî û dezgehê menî siyasî û yê kulturî, çandî tenê digot yekîtî, yekîtî, yekîtî. Ê mixabin îro rewşa Amedê hûn zanin pê. Dilê wî gelekî birîn bû. Ber vê rewşa niha ku Bakurê Kurdistanê taybetî û hemî Kurdistanê tê de yê gelekî xemdar bû, gelekî têşiya. Got me yanî niha ez herim jî qey pir pir belkî ser cenazeyê min yek di dotî jî bên kuştin û qetil bibin hema di vê rewşa îro de ez naxwazim. Ez naxwazim kengî Kurdistan aram bû û bi rastî jî demokrasî û mafê mirova û her tiştê gelê Kurd pêk hat, wî çaxî elbetekî wek her kesî ez jî dixwazim herim welatê azad. Ji loma jî biryara xwe guhert, me bi tevî wî vîdyo heye. Aha. Li vê dekê belê. Li vê dekê sibe na duz be em wî na li vê dekê vedişêrin. Li Stockholmê. Program li vê dekê Stockholmê. Ew çi bû kek Armanc ew dîmenê te nîşan dabû çi bû? Ev ya plana navnîşana ku em ê em ê veşêrin em ê îro niha bela bikin ser medyaya tora civakî hemî. Sibna du sib heştê sibê wê te dît wanê Beytocan ji malbatekî gelek oldar bû. Rast e. Ji mala Şêxa bû. Ji loma jî aliyê wî nî olî, dînî gelekî girîng e ji bo malbatê ku em wê pêk bînin. Wê sibe na sibe meleyên me wê bên heştê sibeyê wê amade bin li nexweşxana mezin ya ku niha lê yê. Piştî wê li dehê sibehê ew belediyê keyê şarederiya keyê jê dibêjin Tîreso. Tenekî aliyê başûr dikeve Lê me tu çareyekî din nedît. Yanî başûrê Stockholmê ez dixwazim bêjim. Ji ber ku ji ber ji bo tenê jê Îslamê Misilmana wê dekê me peyde kir. Em ê li wê dekê dehê sibehê roja pêncşemê wecbê xwe nî dawî pêk bînin em bikarîbin li gorî rewşa wî em bikarîbin çi bikin. Kak Armanc tu wesiyeteke Bêtocan ya taybet hebû ji ber ku tu li her li gel bûyî bi rastî yanî. Belê. Mesela berî wefat bike tiştekî taybet ji te re got? Yanî elbetekî stranê wîn hebû, stranê wî nigo hîn hîn ji xwe wisa didît. Ev kursiya ku ez niha lê me el mala min im, el hewşê min berî heftakê ew li heman şûna min rûniştibû. Dixwest yanî fikra wî hebû ku bikarîbe şagirta zaroka ciwanên nû ji çand û kultur û hunera wî nîgoheyê karîbê bi wan re par bike, wana pêş xînê û gelek hez dikir ku stranê wî însanên din jî bêjin lê bê ku tedî navê wî bi kar neynin ne tiştekî baş bû. Tenê ew bû pirsgirêka wî digot bila hema navê min deynin yanî. Ya dijî we got min got bi rastî jî bê to ez dikarim bêjim van 30-40 salê dawî yek ji wan hunermenda bû ku tenê Kurd û Kurdistanî bû. Bê sazî, bê rêxistin, bê herêm bi her kesî re ji loma jî îro ta ji Başûrê Kurdistanê, ji Rojavayê Kurdistanê, ji Rojhilatê Kurdistanê gelekî dengekî bilind, dengekî mezin giranbuha da. Bi vê diltenekbûna xwe bû. Beyto ne mirovekî îdeolojîk bû lê di heman demê de mirovekî gelekî humanîst bû. Dilî pir tenik bû û dilê wî û devê wî û şexsiyeta wî û hunera wî hemî jî weko we çawa Beyto didît Beyto ew bû yanî ne tiştekî cuda bû. Dikarîbû di cî de henekek kiriba ama cidî bû. Mesela Rojekê hevalekî me hebû berpirsyarê çand û kulturê bû ne hunermend bû. Beyto wisa lê nerî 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 Got yaw ez navî nabêjim. Got yaw ez çi qezî zorî didim xwe û ez çi qe dikim û nakim yaw ez nikarim ji te hez bikim. Ez nizanim çima. Yanî wisa jî vekirî bû. Çi di dilê wî de hebû li ser zimanê wî bû. Ebeden û pê mesela gelê cara dilê min jî şikenandiyê lê piştî ya di nî rojê ya çend saet şûnê yaw armanc tu min nas dikê lo çi dilê min tune ye lo ma wê deqê ye ya min got ji aliyê min bi rehet be tişt nabê em zanin bê yanî. Armanc ema pirsa dawî meselen gelek kan stranê wî gotin min di întro de jî behs kir. Resmalekî madî ji wê hunera bê to jê re ma? Bawer bike kekê Dilbixwîn tev ew strana go go Îbrahîm Tatlises gotiyê tev wê yek lîra ji Beytor nehatî. Yek kron, yek dolar, yek euro ji Beytor nehatî tev ê Tatlises ez dibêjim. Tev gotedî mahkeme biryar da go Xwedê girabî Tatlises wî perî jî bide ew jî nehat jê re. Tiştek ji ji hunerê re ji aliyê hunerê ve ji Beytocan re nehatî û Beytocan kê telefon vedikir jê re li Kuba tenê xesteka wî ku çiba bi dilekî mitewazî hunerê xwe pêşkêşî gelê xwe kiriba. Wisa mitewazî bû. Belê gelekî spas hunermend Armanc ji Stockholmê. Spas dikim ji bo vê şerbûna we jî mala we her bijî. Mala te ava zor spas. Sağ. Sağ ol.